Bo bangeşeya hilbijartinên Parlemana Iraqê kandîdên hindek layenên siyasî pareyekê êkcar zor mezaxtiye. Pirsiyar jî li vêrê ew e, erê gelo ev pareye ji berîka kandîda ye yan jî parê paşkewtkiriyê hewlatiyan e? Sereray mezaxtina parekê zor van kandîdan zorbey kelûpelên xwe li derveyê welatî çap kirîne. Lewma xwedanên çapxanat nerazî ne ji vê çendê gazindawan jî ew e ku li demekî çapxanên me di bêkar in û qeyraneka aborî û darayî bi ser miletê me de hatiye, belê kandîd berhevnînin parên xwe li welatê xwe bimezêxin. Şolê wan behra pitir ji derveyê welatî çêkirî. Ez nizanim yanî ew mireşihê mesela misteed bit parê xwe nedete xelkê xwe, ew parê xwe bidete xelkekî biyanî, ew di sibay çawa şê dîfaa vî miletî ket li Bexda. Yanî û piştî hingî Kurdistan yê di qeyraneka aborî de dijît. Yanî pêdiviye ew mireşih harîkariya hikmetê biket. Heger ew pare vê gavê ihtimalê bi milyona pareyê derdikevte ji derve û ew diya matbuata. Pêdiviye şolê wan mireşiha hel nefsî yê parêzgehê bêne çêkirin. Ev da dema xelkê de jî bête kirin û da xelkî jî barî bite hebit û da li gel hindî jî xelkî jî da bişit ku dengê xwe bidete te. Ma heger vê gavê min dît tu misteed nebî harîkariya min bikî tu halê de ez dê çawa harîkariya te kem. Rastî ev hilbijartine yanî kêmtirîn şol hatiye kirin Duhokê de hatiye kirin û kandîdên me barabtirê berê xwe de rexê ji derve kar Duhokê de nehatiye kirin. Eger bi xwedê hema bo navekî ye ne ku heke çi eger e nefsî şolî ye li Duhokê jî tête kirin û li Tirkî jî tête kirin nefsî tiştî ye û nefsî mewadî ye û. Li dîf axiftina xwedanên wan hindek ji çapxanan ku ji mekê mezin yê kerestên çapê kirîbûn, pîviya wê çendê ku di vî mayî de kar bikin, lê van kandîdan pareyên bangeşa xwe bo derveyî sinorên herêmê veguhastin. Û hindeka jî dibîne Îranê evê rexê Silêmaniyê wan dira. Rexê me yê Duhokê û Erbîlê jî îhtîmal ê biriye Tirka. Û em îhtîmale 34 metbaeyê Duhokê de. Bi her ke îhtîmale her yekî ji wan a 200 mitir bi xwe neçêkiribin. Û geleka ji mesrefa kirî mewadê kirî boye defterekê du deftera mewadê kirî ji ber vê întîxabatê. Yanî fursa her çar sala carekê ye ev e. Berê hingê jî ev fetre he şol nebî hema alemê şol bi xwe nedikir. Û çi şol bo me nehat yanî çi şolê wisa me nekiriye vê ewê dî ku em bêjin me îstîfade kir jî. Çavdêrekê siyasî jî dibêjît fere kandîdên lîstên siyasî giringiyê nedene çapkirin û helawistina fleks û wêneyên xwe, belku ya baştir ew e giringiyê program û planên xwe bidin. Ka ew dê şên di dahatî de çi bo dengderên xwe bikin û dê çawa mafên destûrî yên xelkê Kurdistanê çespînin. Ev parê ku tête mezaxtin jî yê tête mezaxtin bo ji dervey welatî. Ev e jî xaleka diye ya cihê dil êşanê. Şinî tu di vê qeyrana bi vî rengî de û wisa ya şidiyayî li ser vî miletî dilê te raneçî tu vî pareyî jî bideye xelkekî xwe bi xwe, bideye çapxanê me bi xwe di Kurdistanê de. Ca divêtin pîçekê li xwe zivirînek hebî di van kandîdên me û bi şên minafisê bikin di erda projeyê xwe de û di Erzkirina boçûnê di xwe de û axiftinekê bidene xelkekî û soz û peymana bidene xelkî şîna van wêneya belav ken li ser van şaria û li ser van ca de bi vî rengê zêde. Çend layenên siyasî dergehên gencîneyên xwe ji bo kandîdên xwe vekirîne. Ew jî li dîv heza xwe û wî pareyê dimezêxin. Ev e jî di demekî de ku hawlatî çaverê mizgîniya hatina mûçê xwe dikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.